Meclîsa Sûriya Demokratîk, MSD, îro çaramîn kongreya xwe bi beşdarbûna 400 delegeyan dest pê kir. Kongre bi dirûşma Yekkirina Sûriyan bêngeha çareseriya siyasî û misûgereya Sûriyeke demokratîk a bêngeh a pirreng nenavendî ye li xwaringeha Erdil Seîdê ya Reqayê dest pê kir û dê rojekê dewam bike. Ji nûnerên MSD'ê yên li Sûriyê û derveyî welat 400 delege beşdar bûn. Kongre bi gotina destpêkê ya Hevserokatiya MSD'ê Emîne Omer û Riyad Derrar dest pê kir. Paşê axaftin ji aliyê Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî, Hevserokê Meclîsa Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser û Meclîsa Jin a Sûriyê hat hat kirin. Di kongreyê de dê sazûmaniya MSD'ê, belgeya siyasî ya MSD'ê, nexşeya wê ya siyasî û rêzikname werin nîqaşkirin. Her wiha dê Meclîsa Giştî ya MSD'ê were avakirin û hevserokatiya nû were hilbijartin. والقضاء على ظاهرة البطالة وتأمين العمل لكل.